بله هفران من بخیراتن د ویدیو یک ادیتر یا وانین فوتوشوپ دم دیسا به هفرانا د ویدیو داز دخوازم وانیا سیم آنکو درسا سیم جبوی و پیشکش بکم ام بریا نها لسر ابنیا لسر لایر آنجی پلا آست و بشم راستیابون دیسان وانه من بردام آنکو ویدیوین ما و بردامیا و بشه بنیا راستی لی من وکی درسه که جدا هلگرتیه دست اف درسامه یا سیم لسر شوازیا پلان افکت ستایل واته امی چا کاربن لسر وان پلان لسر وان لایره لسر ابنیا کار بکن از دخوازم ویاج بوی و پیشان بدم جبو هون باشتر تیبگیجن وانه آمه درس آمه اوه داون ببینن بردامی آوینا و بجیر که سر راستین گشتی هنه گلک تشتین فوتوشوپی هنه جبر بی من هنه که دبن و سرمجاران ده جبوی و دابش کرنه ام در باسی درسا خو ببن نها ebene anji layer be Almanya ebene be layer be İngilizce layer Kurd bu Kurdiji bile ast tabaka hun çnavi lê dikin bikin ev qatin têne ser hev ev malika wana jêra wiha tê gotinê em ê bi çi rengî vana bikar bînin em ê bi çi rengî şêwazê wa biguherin rengê wa biguherin efekt bidinەwa li ser vêya rawestin از دخوازم سر ویا را واستم سر ویاج بو پیشکش بکم آنجی بد مزانین نه افکت واتیا افکت بخوا شیوه کاری آنجی شیوه سازیه تشتایه یا راستی هون بخوازن آوائه کی بدنه ده بخوازن اولانا وینا درخن هولی هون بخوازن رنگی وی سیاه وی جوره دیتنا وی جوره دیتنا دیمن همی تشتی که لسر وی تشتی لسر وی وینه لسر وی ویدیوی تیتا کرنه دواره دیمنی ده دواره دیتنی ده دواره شیوه سازی ده جره افکته گوتنه امیجی لسر افکتین ابنیا لایرا راوستن نامش کی داره دست بی بکن ام چه بار بکن دا kom çetir tê bigêjin ez dikarim ji were belgeyekî vekim belgeyekî min amade kirî ya müşteriyekî min ez vê belgeyê ji bo we vekim daha hûn çêtir tê bigêjin bibînin belê Minak ev belge ya yekem ji boî hûn tiştekî wiha durust bikin yani bêguman ev ne tiştekî par zêde bi tesîr û balkêşe lê nexirab e belgeyekî bi hostayê hatiye amade kirin duwarê dîmenî de duwarê şêwesazî ya an jî nexşesaziya giştî de jî tu qusûrekî xwe tune rastî em çawa dikarin bi van hûrehûra li ser rawastin van hûrehûra bêhtir pêşan bidin em bêlin ku her rengek her tevgerekî li ser vî wêneyê bala mirovan bikişîne em ê çar ser vêya kar bikin ji bo vê yekê beşa efektan heye ez hem li gel vê belgê malikekî nû bila ji bo înternetê bê an ji bo çapê bê bila ji bo çapê bê ji ber karê we bêhtir bi çapê heye bila a çar bê bila jor berbijêr ve bê wiha bila wiha bê
Ez dixwazim li vira maskeyekî durust bikim an jî ez flyerekî ji bo we em flyerekî bi hev re amade bikin ji xwe di dersê me pêş devê berfireh em ê li ser vêya rawestin flyerekî em ava bikin em rengê xwe diyar bikin reng di vira de ji xwe rengê wê em diyar bikin ev e me ji ber ku de aktif kiriye ev an jî me neçalek kiriye tenê derdorê wê reng dike em bêgumam vê rengî nabe hinekî dî sorê şerabê em hilbijêrin ez dixwazim em ê pişta serva hilbijêrka rawestin bêguman lê niha ez ji bo ku hûn bibînin ew efektekî dixwazim bidime an jî cureyekî dixwazim bidime bila hinekî ew ez dinexşînim lê hîna min tiştekî taybet li ser vêya nekiriye tiştekî ku ez bêjim me çima ev çalak kir êdî hertim em ê flyerekî durust bikin wiha ji serî ve em ya rastî bila berê wana wekî dîbê baştir e em vêna em ê vêna bizîvirênin û zîvirandin jî li viraya dibêje bi aliyê demijmêrê di aliyê saetê ve an jî bervajî saetê an jî 180 dereceyê pîvanî bizîvirêne em ê wiha bizîvirênin lê ev nota not ji bo me bikêr nayê divê çend divê wiha ji me re pêwîst e ez hez dikim wiha bê baş e wiha ev xetên alîkariyê ne me berê ji we re gotibûs bawerim hûn dikarin ji kêleka ve xetê alîkariyê ji bo xwe bikar bînin ji kêlekê ve jî li jorê û ji kêlekê ve tenê tê bikaranîn li vira dîsa hûn şûn vedibin li vira jî hûn şûn vedibin ji bo hûn vê xetê an jî vê pêşandana xetê rakin kontrol dîsa kontrol erê ve hûn dîsa vêna dihêlin ku pêşan bide û bi vê rengî hûn xetê alîkariyê ji bo xwe bikartînin lê belê photoshop xetê wê alîkariyê dîtir divê bi taybet li ser wê najike vîdyoyekî amade bikim xetê wê alîkariyê yên cuda hene va li vira hûn dikarin bibînin bi van xetê alîkariyê yên xwe bixwe û bi xwe jî kê van xetana ji we re dihêle hûn bi xwe nîvê tiştekî bibînin hûn bala xwe bidine nîvê vê dokûmenê nîvê vê belgeyê ew hayê xetên alîkariyê çalakin ê dînamîk ji ber wê yekê hûn dikarin wiha jî cihê xwe bibînin em berdewam bikin ez dixwazim ji vana du heval vira binêrin xetê alîkariyê ji we re yekser xetên we diyar dikin êdî bi alîkariya wana bi hêza wana hûn dişên cihê belgeyê xwe diyar bikin sê nexweşik bû ez bawerim em cureyekî dî bikin em cureyekî dî bikin aha bila çar bin kadê çawa yan bike binêrin ew bi xwe wek magnetê digirê hûn dibînin xeta jî dibînin bi çi rengî hûn dikarin çar bi çar li gorî pîvanê kar bikin Photoshop divê alî de ji we re dibe alîkar lê dîsa ji weke got navberê de tiştek heye newek heviyek heye nesîmetrîk e tiştek tê de heye ez zêde pê ve namênim
Niha ev em ji bo çi durist kirine? Ez vana dixwazim wekî maske bikar bênim. Ji bo flyera me ciwantir diyar bibe. Wêne ji min re pêwîstin. Ez ê wêneya niha bînim. Wêneyê me di kî derê de ne? Li ser beşa proje û YouTube di vira de wêneyên me hene. Em çend wêneya ji vira bînin. Em dikarin rajinê jî bênin. Ewha vekişênin, an jî rakişênin. Wiha bên vira daynin. Dema me anî wekî smart object an jî wekî grafîkekî asê tê ji me re. Grafîkekî asê ye ev. Niha min nikarim pir zêde ser vêya kar bikin. Ji bo ku em li ser vêya kar bikin divê wekî smart object ne an wekû wêne were tomarkirinê. Ji bo vê yekê jî li vira vebijêrkekî dî heye dibêje ebene rast erin an jî vê pileyê vê layerê ji vî rewşê derxînin da hûn karibin li ser kar bikin. Lê niha pêwîstiya me pê tune em dixwazin tenê wekî wêne bikarbînin. Ji ber wê tiştekî em ser naşolin. Ez dixwazim ku ev wêne li ser malika herî jorê bê. Dema ez malika ji jorê ditirkînim li vira xetên wê xuya dikin. Divê ev li ser vêya bê daxin ez wekî maskê bikar bînim wê xetê. Şinît maske ştilin dibêje maskê birî an jî ewk pêk bînin. Em heme maskeyê xwe pêk anî em maskeyê xwe bi vî rengî wêneyê xwe li nava maskê de bicî dikin. Em dikarin heman wêneyê jî wek nimûne bikar bînin lê wêne helbet hene ez wêneyan ji vira karim bigirim wêneyê ku berê min daxistî ji bo hindek tişta wêneya vî rengî bikar bînin. Ji ber tomar dike hinekî kompîter giran tev digerê giran kar dike. Ez ê vî wêneyê jî bigirim ser malikekî ji wan lê em wêneyên dîtir pêwîst nake. Ev fonksiyon an jî rêk û vebijêrka maskê gelekî giring e. Berê jî me em li ser rawistiya bûn. Mixabin gelekî giran dibê dema tomar dike bi taybet. Em ê wêna jî bigirin ser yekê ji wan. Em vî wêneyê digirin tênin ser malika xwe û diçin ser vêya. Malika xwarê çalak bû. Cihê wêna ew dere. Tiştek jî nabe. Nazê heman wêneyê bikar bînim. Ez ji bo nekevim. Yani wextê me pir zêde neçê. Ev jî ev e. Dîsa ez pêl altê dikim û dikişînim. Dema ez dikişînim wêne dibê do. Yani kopî dike ji ber digirê. Ez viya jî wiha çê bikim ew jî ya vira ye bêguman. Hemî bevdûr e. Ew jî ya vira ye. Niha zê nivîs bar bikim. Bila navê kompanya me çi bê? Ji ber ku dûra de çerx heye. Bila navê wêna çerxa felekê bê. Çerxa felekê navê kompanyaya me. Biraz hez dikim em hîn derbasî efekta nebûne. Ha em ê hemû tiştê ku dersê ku me hetan hal vira dîtiye em ê di vira de pêk bînin. Mînak ez ê vana pêşî bixim nav belgeyekî de nav berhevekî de bila bihevdûr e bin. Da em tevlî hev nekin. Dema ku me kar kir em rehet kar bikin. û ez ê her çara jî bigirim nav grupekî dî û ez ê vêya binivîsim li ser binivîsim wêne. Wêne. Da ez bizanibim bê ev wêne ne. Li jorê jî grup çalak dikim. Daxin ez karim vana bihevdûr e tev bigerînim ava.
از نها یک تفگری دکارم همیه بگرینم نها نویسا ما چرخا فلکیه می چرخا فلکی کی داری بجی بکن و بو مو باش بی از به موهاجی باشه لی از باورم لالیه چپه و باشتر به و امل ورا بانره کی بگرنه جیری آن وکی بلوکه کی وکی مالکه کی ام بگرن جیری ام ورا دیسه همان تشتی بکن در دوره و نبلا نه چالک بی رنگ بگو من رنگ گله کی گرنگه هونه رنگ خود بخواه هل بجیرن لی بری دوی رنگ نزیکی هف بن میناک ما اف رنگ بکارانیه بلا اوجی او ها نزیکی وی بی او ها بلا رنگ کی پر زیده دیجی وی رنگی نبی رنگی در دوری وینا اون دکارن لگلک دوره وانا ببینم بکونه آدوبه ده آنجی دگلک دوره دیتر ده رنگ نزیکی هف دوش بوی و پیشان دادن اون بخوشی دکارن رنگا دویالی داو بکن لی رنگی هری نزیکی و رنگی و کی جانبن هونه وانا بکار بینن نه چرخا فلکه وکو سرنویس آوها ما دانی ورا از جبوی کو افکتا پیشانی و بدم از مجبور قالبه کی وی رنگی درست بکم جبوی هون بهتر بکاربن افکتا تی بگیجن نها ما اف جیرا وینا اف چه رنگی ام جبو ویدی دیار بکن از الورا مل درسا بری وینا دیتبو از رنگی کی نورمال رنگی کی آسایی بگرمه بلا اوجی نه رنگی کی دوری فلایره بی آن هم پرزیده بیده نچن لی ام مالپرا خوشی بنویسن لورا بلا چه بی آگری آرت بی اف مالپرا من هینا نقد یا مگلک مالپر شوار چه کرن لی این با تشتکی بریک و پیک باش پیک نانیه باش ساز نکری امی بخیر ویجی بکن ev nivîs gelekî qalin de ez dixwazim yeke tenik yeke nazik bikar bînim ava baş e ez bêjim ava baş e e-maila xwe jî ez binivîsim bila e-mail jî hebe hûn dikarin dema hûn van kara dikin hindekî dî fanteziya xwe bikar bînin û îkona bixine nav فلایر خدا ایکون gelekî giringin îkonê e-mailê îkonê malperê hûn dikarin vay îkonana bikar bînin baş bibe li vir em karin gelek tişta dagirin ji bo ev e ciwantir û rindtir û bedewtir diyar bibe ez hez dikim firçe jî çê dibe lê nizanim firçe zêdetir em tiştekî wiha bikar bînin tiştekî aham dikarim bikar bînin ez derdor dîsa çalaka ez derdor rakim û ev bila spî be tiştekî aha mirov dikarî bikar bîne lê hûn gorî xwe gelek nexşa hûn dişên nexşên cûr be cûr bikar bînin بله tiştekî wiha ez pê xweşik bê niha em êdî derbasî dersa xwe bibin ev e heta niha wekî dibêjin me belgeyek amade kir em ê niha derbasî dersa xwe bibin em ê çi bikin ev çi ye çi fonksiyonê wê hene çi tiştê wê ne hene mînak em ji sernivîsê dest pê em jî bi bloka sernivîsê dest pê bikin niha em derbasî efekta dibin li vira hûn çi dikin ev ya herî jorê ast û pileya an jî hêza wê rengî diyar dike hûn dikarin bihelînin hêdî hetanî hew diyar bibe ji yekê hetanî bi sedî sadeyê wê naheye hûn bi çi rengî bixwazin dikarin wêya bikar bînin bila ev heştê bê bila 20 dereceya an jî 20 gelek kêm e bila 30 dereceyî bihelê heftê baş e niha dîsa ez li wira ew pencere ji min re pêwîst e ji xwe divê vê pencerê vekirî bêlin vê pajê hûn jî ji xwe re lê binerin
كدري أم دقيقي أو ها بكن أم تشتكي دي بكن أم أو ها بكن لا وريكي لكي da karın eri kan navigatörü karbinin debeku duradam karbin berevina baştır buharın na avji devem azın türbe baş bila abi az dikarım tişkili bakın boyun baştır bebininiz bejim navigatörü rakın aha o efekt ajı malika efekt ajı hem dayının aliye koy çapı bilal vrabe o hem kare hopk na em şki deri dest pê bikin me gotu em ji bloka sernivîsê dest pê dikin me hinekî heland em dixwazin wekî dî çi bikin em dixwazin ku kêlekê wê xetekî spîtê de hebe kontûr li vira êdî hûn dest pê dikin bila kêleka wê bi çi rengî bê bi çi tiştî bê lê niha ji ber ku ev ser vira me ev ve bijêrk ne eydê kontûrê ne ne eydê xeta derdorê ne negirê dayê wê ne em ê werin ser vira em ê bitirkînin û li vira hemî pîvanên xeta derdorê hene em wiha kêm dikin wekî hûn dibînin zindî xuya dibe ez dixwazim spî bê xetê derdorê ava vî rengî min xet dayê de ez dikarim wekî dî çi bikim li vira eva herî xwarê gelekî bikartênim ez barim hûnê jî gelek bikarbênin pir bikarbînin ez têm ser vira an jî ditirkînim li vira sî didimê de sîber didimê de ev ya ku berê sîberê diguherê bala xwe bidine hûn çi qasî dûr bigirin ew qasî sîber dûr dikeve alî xwarê de berê sîberê berê sihê hûn bi çi rengî diyar dikin vêya hûn diyar dikin bala xwe bidine anîşk dibêje anîşk bi kîja anîşkê ve bila siha we berê siha we li kî derê bê niha ez îcerveya kêm dikim tênim aha ji min re baş e mînak an jî bila berê sihê li jorê bê ez bêm jor çêtir e na bila xwarê bê bila jêr bê ez vêya kêm dikim aha û ez van bi vana jî tişna dikim ev çi dikin yek jê hişk û nerm e lê binêrin aha hişk û nerm û ev jî heman hişk û nermî lê bi cûreyekî dîtir ev mezimbûna wê hişk û nermbûnê ye ev jî hişk û nermbûna wê ye mînak hûn di wêneya de gelek tiştê wiha sedî sed dibînin lê ya rastî ez pir zêde hez vê efektê nakim ya vî rengî hûn ê bêjin çima ev gelekî rengekî amatör didiye her nivîsê vêya nekin tenê dema sîber hindekî caran nivîsek wisa qet xuya nake jê re sîberekî pir hûr sîyek jê re pêwîst dike wê çaxê hûn dikarin vêya bikarbînin lê wiha sîyekî hişk bêhtir profesyonel bêhtir bi hostayî xuya dike ji ber wê yekê heta ji wetê sîya wiha zêde nayê bikaranîn em gelek bikartên taybetî ku pir nû dest pê kirî biçekî naşî zêde vê efektê bikartînin lê belê ev zêde karê we nabîne ji ber wê pir pêwîst nîne û heta ji wetê eger sîya mirova hûn bixwazin çê bikin jî bi dest çê bikin manuel çê bikin bi vêna zêde bikar nehênin ev ji ber gelekî zêde sîmetrîk e gelek rast e tiştê pir rast jî kê nebaşin di grafîkê de ji ber wê yekê ya herî baş ku hûn bixwe bi manuel çê bikin ew ê baştir bê belê ez wiha dêlim em berdewam bikin wekî dî çi heye di virada
ev jî siya derve û ya hunduruye normal ya derveya ev jî ki heman efektî heman tiştî didê derve lê binerin siyekî dîtire û di vira de jî awayê wê siyê ji were diyar dike. Bêguman di vê malikê tenê de ez nikarim vana hemî taybetmendiyana ji were nîşan bidim ji ber her yekî di grafîkekî dîtir di wêneyekî cuda de baştir derdikeve holê baştir tê bikaranîn. Evana mînak di wêneya de wê baştir xuya bike. Tenê di vira de ez nikarim niha hemîya ji were bijim lê em ê yek vana di wêneya de jî biceribînin wisa zû zû pêda biçin. Ez vê niha neçalak dikim. Muster an jî mînak me berê gotibû ev jî kê tiştên ku berê di Photoshopê de an jî êgo em bi xwe bikarbînin ava ji were çalak dike. Li ser wê grafîkê çalak dike. Ya hûn dikarin bikarbînin lê pir ji were pêwîst nake. Pir taybet tiştek hebe zemînik hebe hûn bixwazin bikarbînin hûn dikarin veya yekser ji bo xwe bikarbînin. Ev jî rengê ku derbas dibin rengê wiha we xwest hûn blokê vî rengî lê bikin hûn veya bikartînin di rengin hûn dikarin bikin 5 reng jî ew ne muhim e li vê dirê her ku weyek danî hûn dikarin rengekî bidinê de li vira her weyek danî hûn dikarin rengekî bidinê de pir ne giring e lê di reng tê bikaranîn normal ev bû îşê mutir ba ev ne baş e niha ez dixwazim di renga tenê bikarbînim bila rengekî li gorî rengê me bê ava min ev reng girt û rengê de jî bila spî bê ava bila spî ji xwe li vira rengê hazir jî hene hûn dikarin wana jî bikarbînin an jî hûn dixwazin yek reng û ya dîtir bila reng nebe di vira de reng tune di vira de qe reng tune yek tenê hûn dikarin veya jî bikarbînin lê ev belkî ji we ve xweşik xuya bike lê di grafîkê profesyonel de di grafîkê bi hostayî hatî amadekirin de ev çê nabe. Bêhtir di çi de di grafîkê wek anîmasyona de di wêneyê ji bo filîma de tu gelek tiştê wiha de tê bikaranîn an jî wek zemîn gelek jara wextê ku zemîn tê çêkirinê tê bikaranîn wekî dîtir ev zêde nayê bikaranîn. Em berdewam bikin wêne reng ev hûn dixwazin rengê veya biguherin niha reng ji gelek devera tê guhertin reng li vira jî tê guhertin lê hindek grafîk wextê ku grafîk ji derve ve anî we îkonek sembolik remzek ji derve ve anî nava Photoshopê rengê wêne hûn nikarin biguherin rengê hûn tenê dikarin li vira biguherin hûn çi ebene li vira de hebe hûn dikarin rengê ebeneyî biguherin ez dixwazim rengekî dî bidimê de ez dixwazim wiha rengekî bidimê lê normal reng guhertin di wê bi xwe de jî çê dibe lê eger grafîkek ji derve bibe hûn nikarin rengê wê biguherin ji ber wê li vê dirê cihê reng guhertina wê ebenê ew ebene çûnayetiya xwe nitelîka xwe çi dibe bila bê hûn dikarin rengê wê bi vê rekê biguherin. Ev beriqandin e dayîsandin beriqandin êdî hûn çi navî lê dikin ev jî kê niha di vir de pir zêde diyar nake lê bêhtir di nivîsa de ev efekt ji bo nivîsa baş e ji ber wê pir zêde di vir de tiştek xuya nake ev jî zêde di vir de tiştek xuya nake ji ber cihê ku tê bikaranîn cuda ye bala xwe bidinê de li keviyê keviya wêna cuda kir keviya wêna wisa mijmijokî kir lê binerin ev jî ava ez vêna kêm bikim di tayîsênê ev hişk dike keviya ev nerm dike keviya lê binerin niha ev karê vê efektê hemî bala xwe di nava wê malikê îcar yek jî heya derveyê wê niha ez li vira pir zêde ser narawestim lê hûn dikarin veya bikarbînin mînak dibêje bila efekt ji nîvî de dest pê bike bila ev bi vî rengî bê bila hişk bê ev nermtir bê an jî ev jî hene hûn dikarin vana jî bikarbînin lê wek min gotî di vê malikê tenê de hûn nikarin tiştekî tê bigêjin
dema ve li ser wêneyekî ev nabikaranî eşaxî hûn dikarin baştir tê bigêjin. Encamê wêne hûnê baştir bibînin. û ev jî bi heman şêweyê siyê didê hindir. Aynı ew siyag û gava dîtir me pêşanî we dayî heman wê siyê îcar didê hindir. Hûn dixwazin nerm bikin, hişk bikin. Ava wek min got divê malikê de tiştekî zêde hûn tê bigêjin tune lê gelek nivîsên qalin, nivîsên ji bo zaroka, grafîke ji bo zaroka ev efektana têne bikaranîn. û ev e tiştekî dîtir. Ev e jî kê bêhtir derdorê wêna girover dike, di tayîsênê girover dike, di vira de dibe ku tiştekî zêde em nikaribin tê bigêjin an bibînin lê dîsa jî hinekî wê xuya bike ez bêjim. Lê binerin gelekî tiştekî cuda ye wek sê de an jî tirî de, dirayî de, sê de Tirkiya wê naz nizanim heman wekî wêya ye efektekî sê de hûn dikarin gelek tiştên sê deyê bi vêna yanî sê dîmensiyon sê alî hûn dikarin vêna bi vêna ji bo xwe bidin çêkirinê an jî wiha binexşînin. Tiştên ciwan hûn karin jê çê bikin lê di grafîkên hostayî tê çêkirin de bedaxewe mixabin ev efektana pir zêde nayêne bikaranîn. Ev jî kontûra wê an jî derdorê wêna bi vî rengî efekt didiye de divir de pir zêde diyar nabe. Ev jî bi heman cûreyî hûn dikarin wan efektê û berê heyî tiştekî pir ciwan didê çêkirin lê binerin. Wê efektê li ser va grafîka didê pêkanîn pêktînê ewha bi helê biçekî zêde bike efektê ewha lê bike binerin nexşekî xweşik jê derçû. Ez vêya bigirim niha em lê binerin ewha hinekî mezin bikin da hûn encamê wêna baştir bibînin bêka çi bûye çi nebûye têde. Ne xirab e lê karê me hemû ser vê çêbû. Niha me heman tiştî li vira bikin lê em ê pêda biçin da zêde dema we nexwe. Niha hûn dikarin vê grupê SE efekt bidinê bêguman. Lê ti cara tiştekî wiha nekin eger ne grupek tenê bê û yek efekt ji bo hemû we bes bê ji ber paşê wê serê we bêşêne di vîyalî de. Dema ew xwest yek efekta bidinê de ji bo we teşxile derbixe. Mînak ez ê li vira grup SE efekt bidmê de awan bi sî dayê de lê binerin. Ne baş e ez dixwazim yek pêk bînim bila piştre belkî ez yek efekta bidmê. Yek tenê ji min re eva jêrê pêwîst e. Dema ku ez efekt didim ya jêrê ji xwe wêne bixwe otomotîk êdî xwe bixwe efekt werdigire. Niha min ez hatim vira û ez dixwazim hinekî nerm bikim, ez dixwazim piçekî siyahê kêm bikim, ez dixwazim vira hinekî çawa bêjim piçekî ewha tiştekî ewk lê bikim, tiştekî bila biberiqînê, bila hinekî bitayîsênê, bila hinekî ewha lê bike, wekî eynê, wekî camê lê bike. Ez dixwazim tiştekî wiha çê bikim. Ez pir zêde bi kar nayînim vê efektê ji ber piçekî amatör xuya dike wê çaxê. Lê hûn bi xwe test bikin, biceribînin. Ez vana jî carê binerim ka çi heye, çi nîne lê ne zêde bi dilê min e. Ez pir zêde naxwazim vana bi kar bînin. Ev e bes e. Niha heman efektê eger hûn bixwazin liya dî jî bi kar bînin tiştekî nekin biçine ser me çi bikaranîbû me ev bikaranîbû. Ew e dîrek qebûl kir û me ev bikaranîbû. Ev e dîrek qebûl kir. Eger hûn neguherin heman efekt ji xwe pêk tê. Ez yek ev û yek jî ev.
Ya dijî niha hûn ê bêjin çima te wê çaxê her çar bevdûre çê nekirin. Dibe ku ez efektayekê biguherim, cuda çê bikim. Ji ber wê yekê ez naxwazim ti car grup sehê heman efektî bidmê de ji bo piştre wê ji min re kêşiya derbixe. Niha ev wiha baş e. Ev wêne bi vî rengî baş in. Ez pir zêde naxwazim. Ha eger ez hez bikim hîna cuda li ser rawestim, mînak bêjim. Min dixwazim li vê derê efektekî dî bidmê de. Lê binerim. Ev jî cûreyên efektan e. Hûn dixwazin wêne bi çi rengî ji we ve diyar bibe, hûn ê wê efektê bikar bînin. Wiha. Gelek fonksiyonên efekta hene, gelek ve bijêrikên efekta hene, gelek efektên cuda hene. Lê ev besî min e. Niha çima ez hez dikim vê jî tiştekî lê bikim bila wisa zuha nemînî. Ez vê jî efektekî bidmê de. Bi çi rengî? Aha. Niha ez bala bikişêm ser vira min ev destnîşana wê rakir bû. Min rakir ji ber ku eger ez ranekim wê vê efektê yani berê wê na bi taybet berê wê ji bo hemû wa bikar bêne. Ji ez naxwazim berê wayî dî biguherim. Bila berê wê na tenê were guhertinê. Ji ber wê ez ê fî rengî efektekî bidmê. Niha ez vê jî pir zêde bikar nayînim rastî. Hûn ê bêjin çima? Ev ji xwe herkes dikarê çê bike. Tiştekî berbiçav e, tiştekî diyar e. Ez beriya vê çê bikim, ez tiştekî dî dikim. Mînakekî bidim. Ez vê blokê an jî vêya sorê tarî careke kopî dikim. Hal biraz pêl altê dikim û radikişên me xwarê kopiyekî wê çê dibe, yek ji ber tê girtin. Yek li hal jor e, yek li jêr e. Ez vêya jêrê bi van tîrê ku tişta dibin û tênin yê klavyê ez ê piçekî ber bi jor de bidim. û piçekî jî ber bi aliyê rastê de bidim. û rengê wê biguherim ka binerim bi wê çi jê derkevê. Rengê wê na bila spî bê. Na bila rengekî ava tariyê dîsa sorê tarî bê. Ava. Ez dixwazim îcar hinekî dî tiştî balkêşê çêkim. Hûn bala xwe bidinê de hûn ê eger tiştekî wiha hûn bi xwe test bikin, hûn ê bibînin ku bi rastî ev gelekî efektekî xweş û ciwan an jî grafîkekî ciwan derdiçe vî rengî. Ava. Ez bêm ev ji wê siha dîtir baştir bû. Wê çaxê grafîka we zuha namîne û ez dixwazim dîsa jî xetekî spî li ser wê nahebe. Ez ê derbasî efekta bibim. Dîsa herim efekta herî jêrê ya ku siyê didiye û ez ê di vê derê de spî destnîşan bikim, reng. Bila spî bê lê binerin. Lê ez ê vêna piçekî dî tenik bikim. Bila ew qasî balê nekişîne. Ez naxwazim ku karîgerî û tesîra wê ya dîtir bişkêne. Ava bila hema xet diyar be. Ava. Ez bêm tiştekî baştir çê bû. Niha ez bêm evin efektê me nivîs ji bo nivîsa efekt niha ji ber ku nivîs gelekî hûr e dema û di nav efekta de bifatisînin nivîs pir zêde temayê manayê namîne. Dîsa jî pêşanî we bidim ka çawa diyar dibe. Niha ji ber ku me spî çalak kiriye ez ê reş nivîs bi xwe spî ye. Ez ê reş çalak bikim ka bêdê çi jê derkevê. Niha nivîs weke ku ne çalak e çi belawê ye. Çi lê hat. Belê. Ez diçim ser bi mişkê û ez reş çalak dikim. Lê binerin. Nivîsa me piçekî dî baştir
بچێکی دی باشتر بوو ئەس زێدە ناخوازم ئەس ئەفکت پڕ زێدە نادمە نویسالی و بلا هەنێکی دی وەکی سێدا خویا بگە سێ دیمەنسیۆن بلا پچێکی وسا خویا بکە ئەvە بەسە ئەv ئەفکت hûn zêde bi nivîsê bilîzin hûn ê xira bikin vêya jî bi heman şêwê bila efekta wê û nivîsê yek bê binerin piçekî reş bû efektekî xweş daye de diyar e ku tiştekî baş e wiha baş e tenê ev blokas ew ê ne ciwan e ji ber ku me efekt danê de ji ber efektê me jî ne efektê vî karî ne ji ber wê zêvana rakim bila bin aîdî bes xuya bikin tenê ev e ev jî ev na nexirabe bila wiha bê dîsa ev çêtir e jiyadîtir lê karin tiştekî wiha jî bikin ji bo ciwan derbiçê ji bo xweşik derbiçê em ê li vira jî xetekî bikişînin hetanî vir em dîsa vê derdorê wêna rakin û bila çi reng bê ew jî rengekî tarî bê û nivîsa xwe jî bêguman divê em nivîsê jî rengê bû her ji ber ku me zemîn jê rakir me efekta bû nivîsê ji ber ku nivîs jî wisa mijokê xuya dike piçekî na aha lê nivîs nebdilê min e rengê wêna lê baş bû dîsa jî ewa zelal bû wiha baş e çerxa felekê îdî em dikarin wêna bişînin çapê em vêya bir rengî wekî jpeg em tomar bikin û em bişîne desktopê em bişîne desktopê bila kalîte herî baş bê û kam binêrin bê bi çi rengî xuya dike aha tiştekî bi kalîte çêbû tiştekî ciwan çêbû ne tiştekî pir balkêş e lê yanî xweş ew hûn hez bikin flyerekî çê bikin hûn dikarin vêya bi kar bînin niha ez dixwazim nivîsekê test bikim nivîs muhim e nivîsekî balkêş nivîsekî ez wêne berê biguherim bila wiha bê ez dixwazim aha zarokên roj û agir ez ê roj û agir li xwarê binivîsim beriya her tiştî vî zarok van nivîsê ez piçekî mezin kim hûn dikarin vî rengî bi anîşkayê bigirin û bi pêlvê tîra jorê bikin û mezin bikin an jî hûn li jorê punktên wê hene dikarin li wira jî mezin bikin li vira efektê nivîsê bixwe hene em ê paşê di dersa nivîsa de em ê qala wana bikin aha ez niha pêşî ji xwe nivîsê dinivîsim paşê me derbasî efektê me ez dixwazim îcar vê nivîsê ji nivîsbûnê derxînim ji bo ez karim ser kar bikim ev wekî tekst mi lê kir wekî wêne mi lê kir ji bo çi ji bo ez karim li ser kar bikim ez divê wêya bikim ez çawa ser kar bikim ev e taybetmendiyê li ser karkirinê ne ez dixwazim vêya aha biçûk û li vira mezin tiştekî ava çê bikim bila hinekî balkêş bê ji bo zarokan dixwazin tiştekî çê bikin ji ber wê bila efektîv pê wekî dibêjin ez efektên wêna rengê wêna ez biguherim
رنگی وی بلا کاغو تومار بکه بگو من حتی تومار دکی هم ذکر رشی کرن از رنگی وی نال ورتنی دکارم گویم جبر ایدی ما او ناج اوی درخستیه نویسبونی درخستیه بلا زربه و از درباسی افکت دادم بگو من از دکارم لورا ویا قوپی بکم قاطکی دی سه قاطی دی چار قاطی دی چه بکم لیامه کرتبر بچن هنکی بوی وقت چی بوی زده دريجي نكن نزد بيجم نها از آوها بنرن سي dedim evet سيا وهاجي تشتكي خوش شي ولي van efekta hemmiya hundikarın servê nivîsê pêk bînin ez niha hûnê baştir encamê vê bibînin nizam hûn dibînin anna lê gelek tişta tê de diguherê struktur nepêwîst ji bo me kontûrên bidnê de kontûr rengê wêna bila çi bê bila kesk bê kesk li zer tê rastî jî kesk li zer tê ev siyah hundur vê gavê ji me re pir nepêwîst e lê hûn eger nazik li ser kar bikin ew jî bo ew pêwîst e rastî ev jî tiştekî wiha ye من dikarin hin berferehtir ser bisekinin û hûr ser kar bikin ez hinekî zû pêda diçim da serê wan nêşînim lê fonksiyonê wêna bikaranîna wêna vî rengî ye êdî ew girêdayê we û hunera we û daxwaza we ye nivîsê ku li ser dîwarekî hûn binexşînin ser kevirekî hûn wekî çal bikin tê de bikolin an jî li ser biwerimênin tiştê wiha gelek hene hûn dikarin bikar bînin lê di vira de na hûn êdî divê wana bibînin ez ê bi van efekta hûn dikarin wa pêk bînin ez bêm nivîsekî nexirab çêbû ez dixwazim sîbera wê jî xuya bikê ez bi pêçiya xwe ser altê dideynim an jî em tiştekî dî bikin şûn biwerin bila li vira kopî bê pêr altê dikim wêna radikişînim kopya wê çêbû ez bi vira digirim û ava xwar dikim wekî aynê çê dibe ava û ez veya dihelînim wekî olana wê xuya dikî ez bawerim hûn efekta tê gihiştin efektên vira lê gelek efektên dî hene ev na tenê efektên ebeneya bûn efektê layera bûn wekî din efektê wêne bixwe li vira bê hejmar efekt hene fîlter dibêje ev na jî yê wêne hene hûn dikarin gelek tiştan ji vira
pek binin ronahiye renga hatta bi plugina bi bernameyekî bi taybet ji bo kur kamera raw heye ji bo wêneyên raw û efekta karbînin galeriya filtera heye li vira û dikarin vana hemiya karbînin lê yek bi yek em nikarin ser vana rawastin ev tenê efektê layera ê ebeneya bûn em hêvîdarim ders bi dilê we be tika dikim şiroveyên xwe binivîsin vîdyoyê belav bikin gelek xort û keç û xortên Kurda hene ku vê bernameyê dixwazin hîn bibin dest pê dikin lê şaş çewt hîn dibin û hetanî bi rastî hîn dibin gelek salê xwe ji wan da dikin bila xêra va dersane hinekî zûtir baştir hîn bibin bêguman dersê me ne çar bi çarin lê ji bo hûn dest pê bikin ji bo hûn bikarbin xwe tê de pêş bixin ji bo destpêkê ne dersên xirabin hêvîdarim dilê we bê demekî xweş were dixwazim her bijî